Îslam wek ba bela bûye li hawîrdor, lê muşika li wan kirin zilm û zor. Roj bi rojê zêde dibû zulma wan, misliman jî bûne xemgîn bargiran. Ez ê dîtin kole û bindest hem feqîr, bi taybetî ê xerîb û bê eşîr. Resulullah got herin Hebeşistan, xelas bibin ji zulma putperestan. Serokekî baş heye li wî welatî, li wir tune zor û zulm û koletî. Hîcret kin ew çûne cem Necaşî, wan hewandin bi camêrî û dilxweşî. Du heb qasid Qureşiya ew şandin, da muhacir ji wir bêne qewirandin. Qasidê wan gihaştin wir bi lezî, bertîl dane keşeyên wan bi dizî. Necaşî jî her du teref vî civand, Cafer lavê Ebû Talib peyivand. Cafer xwendî sûreyê Meryem ji serî, temamê wan bêdeng mone guhdarî. Necaşî û meclîsa xwe wan teva, xwe negirtin êsir hatin ji çava. Necaşî got Quran Încîla Mesîh, ji yek cîtin bi zimankî pir fesîh. Piştî vêya wî qasidên Qureyşî qewirandin bi poşmanî û rûreşî. Em Necaşî bi rehmetê yad bikin, qenciya wê em tu car ji bîr nekin. Ger dixwazin hûn ji agir bin berat, ji can dil hûn bêjin eselat.